Kongreya PKKê û armancên wê felemez ûlu. Kongreya danzdemîn a awarte ya Partiya Karkerên Kurdistanê di nav şertên ewlehî û siyasî zehmet de di navbera 5 û 7 Gulana 2025 de li Herêmên Parastinê yên Medyayê pêkat. Kongre di dema êrişên hewayî û bejahî yên dewleta Tirk, dorpêçkirina qadên PKK û ambargoya Partiya Demokratîk a Kurdistanê de hat lidarxistin. Ji ber sedemên ewlehiyê Kongre li 2 qadên cuda awayekî hemwext çêbû û ev yek nîşan dide ku PKK dibin zexteke mezin de PKKê Kongreyê kom kir. Bi tevahî 232 delege beşdarê Kongreyê bûn ku ev nîşan dide tevger ji bo lidarxistina Kongreyê çiqas bi biryardarî tevgeriya ye. Kongreya danzdeyan a PKK li ser banga Rêber Abdullah Ocalan a aştî û Civaka Demokratîk ku di 27 Sibata 2025 de kiribû pêkat. Ev bang ji bo kombûna Kongreyê û biryarên wê xwedî giringiyek mezin bû. Di Kongreyê de ji bilî biryara fesehkirina PKK û bi dawîkirina têkoşîna çekdarî gelek mijarên din jî bi berfirehî hatin nîqaş kirin. Kongreyê rola dîrokî ya Rêber Abdullah Ocalan şehîdên têkoşîna azadiyê û gaziyan nirxand ku ev yek wekî bingeha îdeolojîk û manewî ya tevgerê hate destnîşan kirin. Her wiha di Kongreyê de hate aşkerekirin ku PKK misyona xwe ya dîrokî temam kiriye. Bi taybetî di şikandina polîtikayên înkar û tunekirina li ser gelê Kurd de gihîştiya armanca xwe. Bêguman biryara fesihkirina PKK û dawîanîna têkoşîna çekdarî wekî gaveke dîrokî ye. Tevgera azadiyê vê biryarî ne weke dawîanîna têkoşînê weke destpêkeke nû dinirxîne. Biryara fesihkirina PKK ne tenê jaliyê gelê Kurd ve jaliyê welatên Rojavayî û rêxistinên navneteweyî ve jî wekî destpêka pêvajoyeke aştî û çareseriyê ya pêbawer hate nirxandin. Tevgera azadiyê di çarçoveya banga Rêber Apo de erk û berpirsyariya dikeve ser milê wê bi layıqî pêkanî û aşkere kir ku ew alîgirî pêşxistina çareseriyeke bi rûmetin. Bi taybet di çarçoveya şerê cîhanê sêyemîn de ku têkoşînên li rojhilata navîn bandorê li dînamîkên navneteweyî dikin, biryarên PKK wekî gaveke ku têkiliyên Kurd Tirk ji nû vedigre dest hat nirxandin. Divê bêzanîn ku Kongreya PKK ji bo pirsgirêka Kurd di zemîna hiqûqî û qanûnî de were çareserkirin xwedî giringiyeke mezin e. Kongre destnîşan dike ku pirsgirêka Kurd bi rêya siyaseta demokratîk dikare bê çareserkirin. Ev yek jî daxwazên mafên siyasî û hiqûqî yên Kurdan in. Ji vî aliyê ve biryara fesehkirina PKK û dawîanîna têkoşîna çekdarî zemîneke xurt ji bo aştiya mayînde û çareseriya demokratîk derfetên mezin pêşkeş dike. Tevî hemû zehmetî û astengiyan jî PKK li ser banga Rêber Apo Kongreya xwe pêkanî. Piştî Kongreyê çavê her kesî li dewleta Tirk û gavên bên avêtine. Divê were zanîn ku çawa PKK bêşik û guman li gorî berpirsyariya xwe ya dîrokî tevgeriya divê dewleta Tirk jî bi heman baldariyê nêzî meseleyê bibe. Divir de gava ewil divê dawî li êrişên leşkerî bên anîn. Ji milekî ve banga aştî û helwesta PKK ji milê din ve êrişên qirkirinê du mijarên ji hev cuda ne. Piştî îlana Kongreya PKK divê dewleta Tirk dev ji siyaseta xwe ya qirker û înkarê berde da ku rê li ber diyalog û çareseriya mayînde were vekirin. Di zindanên dewleta Tirk de di çarçoveya dijminatiya gelê Kurd de bi 10,000 girtiyên siyasî û nexweş hene. Tevî gelek ji van cezayê ji bo wan hatiye dayîn temam kirine jî bi hincetên cuda û nêzîkatiyên keyfî azadiya wan tê astenkirin. Divê dewlet mafên siyaseta demokratîk nas bike û garantiyên hiqûqî ji bo çareseriyê peyda bike. Guhertina zawgona dij terorê jî di nav guhertinên bingehîn pêk bîne. Ji bo silametiya pêvajoyê û erk û berpirsiyariyeke mezin dikeve ser Milî Meclîsa Tirkiye jî. Bi taybet ji bo pêvajoya di zemîneke qanûnî û hiqûqî de were pêşxistin, divê meclis bi berpirsiyariyeke dîrokî tev bigere û ji bo naskirina mafên Kurdan guhertina destûrê jî di nav de gavên berpiçav bavêje. Yek ji mijarên ku divê meclis li ser baldarî bisekine jî lehevkirina civakî ye. Bi salan e ji ber polîtikayên înkar û îmhayê yên dewleta Tirk di nava Civaka Tirk de li dijî gelê Kurd û tevgera azadiyê gelek têgînên şaş hatin avakirin. Ji bo derbazkirina wan û lihevkirina civakî divê dibin banê meclisê de komîsyon were avakirin. Pêwîst e civak bi hemî pêkateyên xwe li dora nirxên hevpar bê komkirin. Divê platformên diyalogê werin avakirin ku nûnerên civakî, rêxistinên sivîl û partiyên siyasî tê de cih bigirin, wekî înisiyatîfa Yekîtiyê ya li Amedê. Ji bo aştî û lihevhatinê divê civak ji nirxên xwe yên dîrokî û çandî dûr nekeve.
gelê Kurd û Civaka Tirkiyeyê divê bawayeke aktif li vê pêvajoya aştî û demokrasiyê xwedî derkevin ku ev yek dikare bi rêxistinbûna civakî pêk were. Avakirina Komîsyona Edalet û Heqîqetê ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd xwedî giringiyeke mezin e. Komîsyon dikare bin pêkirinên mafên mirovan ên li dijî Kurdan lêkolîn bike û rastiyê aşkere bike. Bi aşkerekirina rastiyan komîsyon dikare bingeha edaletê, civakî û li hevhatinê ava bike ku ev yek ji bo aştî û baweriyê pêwîst e. Komîsyon dikare wekî amûreke hiqûqî û siyasî kar bike da ku mafên Kurdan di çarçoveya destûrî de bêne mîsogerkirin. Di encamê de em dikarin bêjin ku Kongreya Danzdemîna PKKê wekî xaleke werçerxê di dîroka têkoşîna Kurd de hate nirxandin. Vê yekê xebatên rêxistina PKK bi dawî kir. Lê di heman demê de rê li ber çareseriyeke demokratîk û aştîxwaz a ji bo pirsgirêka Kurd vekir. Di vê qonaxa ku li herêmê bingeha şerê cîhanê yê sêmîn pêş dikeve de Tevgera Azadiya Kurdistanê ji bo gelê Kurd bigihêje armanca xwe û mafên xwe yên bingehîn bi dest bixe biryareke dîrokî da. Ev biryar ji gelek milan ve destpêka qonaxeke nû ye û ji bo gelek pêşveçûnan xwedî giringiyeke mezin e. Divê bêzanîn ku PKKya ku ji bo azadiya gelê Kurd bedelên pir mezin da ne mimkün e ku bi biryarên xwe ji vê têkoşînê dûr bikeve. Lê dem tên ku divê mirov di rêbazê têkoşînê de guhertinan bike. Divir de ya giring ew e ku divê mirov amûr û armancê tevlihev neke. Armanca PKK diyar e.